Li Türkiye partiyên siyasî ji bo hilbijartinên xwecihiyên Sû êkê adarê yek û yek berbijarên xwe eşkere kirin. Piştî diyarbûna berbijaran, li Wanê jî berbijarên Partiyên Demokratîkan Gelan HDP û Partiya Dad û Pêşveçûnê AKP derbarên xebatên xwe da nêrînên xwe ji me re parve kirin. Berbijarê hevşaradariyê HDP Mustafa Avcı Anî ziman ku wê di hilbijartinê da serkeftinek mezin bi dest bixînin û bersiva qayûn bidin. 2014 da مبچه هجماری گرفته بو شارهداری ام وی جاره پوغانه که خورد لسروی را ام مجبورم بگرن جبو که پیامه که خورد جی اوی که ایرادا گل گاز کرن فهم بکن بگرن هم دخوازم وی پیامه بدن Avcı her wiha hin nirxandinên ser AKP û tifaka bi MHP ra kirin û wiha axivî. برای تو کسی نخواپینه ایرو را بن یک و سر ناوی AKP جاردن ببنه نامزد بیجن کی وانه دانا به برا کی درید با برا ببه را بن بیجن کی امی آشیتی بینن امی دموکراسی بینن امی مافی ایشته کتکارا ور بکن امی نظام پرسکریکا گلی کت چاره سر بکن و حکایه نه ما رنگ روشکی وانات وی پیواجوی دادیتنه Avcı behsa projeyên xwe yê bo şaredariyê jî kirin û wiha dawiya axiftina xwe anî. Yani Berêz Bekir Qaya û rêhevalê wî di şaredariyê da çi projeyekê mîştine bo kuş qayûmê ji destê wana girt em ê wana temam bikin heva yek a dudiya çavkanî alîya aborî jî em hêviya desthilatdariyê nesekinin em ê biafirînin ama em ê mutlaq di xizmeta gelê xwe da bin bira gelê me viya bizan beyanî. Berbijarê şaredariyê AKP Necdet Taxva di sedema diyarkirina berbijariya xwe da wiha got. Bölgemiz çok sıkıntılı. Herêm ama ev bi salan tengasî dikişîne. Bu pîçek herêm aram bibe em li ser navê Necdet Taxva stratejiyeke hilbijartinê dimeşînin. Partiyên siyasî ne mezhebî ne. Loma divê em vê mijarê nekin weke tabûyekê. Pêwîst e hilbijêr ji bo berjewendiyên bajarê xwe dengên xwe bikarbînin. Li gorî Taxva pirzgirêka bajarê Wanê ya herî mezin bêkarî ye. Temel sorunun Pirzgirêkên Waneyên herî bingehîn bêkariye. Piraniya temenê kesên li Wanê dijîn bîstûyêk e. Ev mirovên ciwan bêkar in. Ji ber wê jî ew dibin armanca tiştên îlêgal û pirzgirêkên civakî. Ev tesîrê li ser hemû aliyan dike. Civakê têk dibe. Armanca me ew e ku di nava salekê da vî awayî 20,000 kesan em bikarin bikin xwedî kar. Bi taybet ji bo ciwanan qadên têkistîlê û navendên telefona bidin avakirin. Taxva herî dawiyê li ser mijara diyarkirina qayûman jî rawasta û ev gotin anîn ziman. Di hilbijartinên heftê hezîranê da bi taybet hin nêzîkatiya HDP hebû. Wê demê HDP digot teqez bi hikûmetê ra û nakeve nava hevkariyê dîsa mijara xendekan hebû. Ku dihate xwestin bûyera ku li Bakurê Sûriyê diqewmin bînin vê derê. Loma vê çarçovê da ev mijare jî ne wekî polîtîkayeke hikûmetê, weke polîtîkayeke dewletê hate rûjevê. Hêjayî gotinê ku li Wanê nêzî 600,000 hilbijêr hene û di hilbijartinên xwecihiyên 2014 da Partiya Aşitî û Demokrasiyê BDP ji sedî 53, Partiya Dad û Pêşveçûnê AKP jî ji sedî 41 deng wergirtibûn û Bekir Qaya wek hevşaredar hatibû hilbijartin. Lê Qaya pişta ji peyvir hatibû standin û bi heceta endamê rêxistiniyê kiriye bi giştî 17 sal ciza jê re hatibû birîn. Qaya niha di girtîgeha Silivriya Stenbolê tê girtin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.